Cejna Rojiyên Êzî yên Êzidiyan êk ji cejnên herên pîroz li cem tevaya Êzidiyan û ev cejne jî dihêtin piştî Êzidî sê rojan bi rojî dibin bo Xwedayê mezin. Ez vê îdê, Îda Êzî, Îda Rojêt Êzî li şêx û pîrêt te û li te û li hemû Êzîdxanê û li her kesekî aşiqê navê Xwedê em vê îdê li hemû pîrozî dikeyn. Hêvî û daxwaziyet me ew e Xwedê aveke rehmê li vî erdî biket û vî agirî vemirînit û rehmekê berdete erdê xwe û dinyayê bikete xweşî û şadî û ev rojî rojê di xweşî û şadiyê bin bo hemû dinyayê. Devera Şêxan ku devereke cawaz e ji hemû deverên din, ji ber ku hemû pêkhatên ayînî û netewî tê de dijîn û di rojên cejna de hemû pêk ve beşdar dibin. Li destpêkê îde hemû miletê Êzidî pîrozî dikeyn li welatê û dervê welatê û hemû cîhanê û Xwedê rojê li xira qebûl ket û nokeş em li mala Babê Şêx pêşwaziya xelkê dikin bi vê Ew ê. Bi rastî ev îde geleke xweş bû bi me bûne du îd. Êk jî îda rojên Êzdî ye. Li hemû a pîrozî bi tuya duwê şeke ku di îro de baran hat ku cihê omîd û hêviya hemû xelkê bû. Ev ramana birayîniyê ye êk. Ya duwê hîç ciyawazî nîne nabeyna ayîna del metiqa Şêxan. Devera Şêxan ya ciyawaz e ji hemî dinyayê xirê. Û ji qedîm de jî ya ho ye. Sê ayîn tê de ne, Bisirman, Mesîhî, Êzidî. Bes hindî min bîr e û hindî min min dîtiye û li cejnê te Êzidiya, Bisirman û Mesîhî pêk ve têne cejnê Êzidiya. Û her wesa yanî wekî dibêjin çine îda Bisirmana jî û çine îda Mesîhiya jî. Yanî hîç ciyawazî nîne. Cejn peyamî aştî û tebayî û pêkewjiyan degeyênêt. Taybet li qezayê Şêxan dibînîn çendan sal e Musulman û Yêzîdî û بگرە لە مەسیحی بەیەکەوە دەژین بێ ئەوەی کە هیچ کێشە و گیروگرفتێکیان لەگەڵ یەک هەبێ بە گیانێکی برایانەیەوە لەگەڵ یەک دەژین. Di cejna rojên Êzdiyan de ji bilî keyfxweşiya cejnê baran jî barî û eve jî bûye cihê dilxweşiya hemûan. Di cejna rojên Êzî de Êzidiyan dane diyar kirin ku ev cejne bûne du cejn, cejneke taybet bi Êziya ve girêdayî ku cejna rojên Êzî ye. Dîsa niyadî jî yane berçav ku cejneke giştî jî heye, ew jî barîna baranê ku bûye xêr û xweşî bo tevaya xelkê. Ev cejne şik û hemû cejn dişik, an ku bi zarokan jî yê ciwan e. Xelkê devera Şêxan hemû pêkhatin xwe veşik. Di vê cejnê de jî daxwaz kirin ku aştî û birayetî û pêkvejiyan ya berqerar be. Ekrem Derwêş, Dezgehê Mîdyayê Badînan, Şêxan.